Belê bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badîna xweşhal û bextewerên dê xelkekaniya barnamê gundên Kurdistanê. Ev rûke me gundê Dêreşê hilbijartiye. Bizanê rewşa gundê Dêreşê û herîsan dîmenên balkêşên gundê Dêreşê, bizanê ku ew welatiyên gundê Dêreşê jiyana xwe çawa diborînin. Çi jiyan li gundê Dêreşê heye. Gel me dabin û bînerî ji me bike bizanê rabû çûnin welatiyên gundê Dêreşê dê bi çi awayekî bîtin. Xecokê bila bila ho yeman xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînî ji her du dila ho yeman xecê yeman delalê Evînî ji her du dila ho yeman dilê can. Mam rewşa gundî çawa ye, çawa nîne? Walla rewşa gundî baş e elhamdulillah. Ya xweş e. Belê elhamdulillah. Belê. Çi mişkîle me nîne elhamdulillah baş e. Belê. Jiyan çawa di gundê Dêreşê de digel kesanê dana emir, digel genca? Bi Xwedê jiyana baş e, heta radekî geleka baş e. Wek ku dî mesela gencên me ku ê di berê nînin. Ew ê di berê mesela şûl dikir gelek. Yanî ew mesela gencî û pîremêrî milê we pêk ve bû bi hemî şûla. Nûke ne ew qey şûl nakin. Hez şûlî bi rêncberiyê nakin. Her kesekî hindek bîrhatinê tey. Belê. Mam Tayîb çi bîrhatin hene di nava bijîn gundê Dêreşê de û herdîsan van çûl û çiya ku gundê Dêreşê dikevîte di navbeyna sê çiya de li wî aliyê hernî çiyayê Metîne li beramberî me çiyayê Korejar e. Gundê Dêreşê jî ku dikevîte binara çiyayê Gare. Çi bîrhatin hene di vî di vî bijîn vî gundî de herdîsan di nava Bijîn şikeftên vî gundî de. Şikeftê tey nigel şikeftê leyîn xas ji hingî te revîn be tayara çûna to şikefte ve. Hema ve şikefteke ve li vî gelî. Li gundî gele coda spêdê têşteke tarî xûn duhêne wêre heta bû mexreb be tayara te hatine wêre. Êko dî hema li muqabilî gundî ya hey bêne şîvekîrê şikefteke li wêre jî. Ew jî şikefteke ecêb e. Di revîn çûne wêre jî ber teyara. Mexreb çinî do qesto malê xwe ken. Aş hebîne di vî gundî de. Her Bexêr aş. Her gundekî hindek aş hebîne, aşê bijîn, tehînê bîye, ev gundê niha bijîn, ev dexl û dane herîsan ku ev tehîne, ev berheme bi dest xwe vetîne. Aşê dewrûber bîne yên jî aşê di gundî. Nexê dewrûber hebûn. Mesela Em çûne hevin dike aşî yê orî mesela ga ca zivistanê jî yê tehînê hewesa. Em çûne şêrane, em çûne zêwe. Xwedê ne cara em ê çûne xwe dirginî jî aşî. Ha em ê xwe çûne biya wê jî heke vî gundî bi xwe aş nînin. Dibêjin gundê Dêreşê ku bijîn gundekê gelekê merd bûye Erîsan ew jin di nava vî gundî de bijîn ew kesatiyên di nava vî gundî de ku qedrekê here mezin dabû pêşmergê qareman ku bijîn berdewam yanî mil bi milê wan e xizmet. Ebete Xwedê ne şeva Hinde şeva heta spêdê sê cor zad çêdikir. Gela cor de pêşmerge hêt do hêt meselen çî tovê te Rabîekê do bî şevê hatine gundî. Pêlava te pîs û meselen cilkê te pîs û do rabin cilkê te şûn. Mesela zadî bû çêken spêdê do çend kewê jî tijî zad ken û do çine çê çikî ne tu li gundo jî bin. Çikî te hikûmet hat dî vebû. Teqedem hatin quwet hatin ne tu yên do meselen çine cihekî meselen yê mehdûd em bênê her defla edî do bû zadî beyne wêrê. Yanî horî koyeko bê bêminet kir gelek. Mam her gundekî hindek dawatê te heye. Her gundekî hindek dawatê te. Her gundek bijîn hindek dawata ve bijîn yê marûf e yê ber berniyas e. Gundê Dêreşê bijîn dengbêj hemîne di nava vî gundî de kop xwe de yan jî gundê Dêreşê bijîn bi çi dawat gelek marûf bû yanî berniyaz bî. Xwedê gundê Dêreşê ma şairê dengî nebûn. Dengî nebûn. Ne bes min dûtik min dûtik dûtik min bi xwe lê dido. Dûtikek ew ecêb min lê dido ne bes li dêrê jî lê dido. Dawatek ridêniya bo, gûzê bo, biyê bo, dê eca em çiya rezîkê jî. Heka wê jî dûtik bêş hebûn rezîkê. Min dûtik lê dido. Vê dimoyîkê ve min zirna lê dido. Dûkê hemî min betal kirîn. Çi bîr hatin hene di nava wan dawata de wekî min gotî ku xelkê vî gundî barabtir bijîn çi dawat yê berniyaz bî? Dawatê me cûxek me hebû teqrîben hema min dawat xir nîşan dan. Xir min nîşan dan mesel. Mesel Sincanê dokeyn, Bablekanê dokeyn, Şêxaniyê dokeyn, Bûkê Delalê dokeyn. Dawatker ji cûxek ne hemî. Bes çend mirovek hebûn, dawetkerê gelekek ecêb bûn. Mê te zivirîne cihêlîna te berê ve. Ekîd niha te got min dotik lê da min bêjin min zirna lê da. Ekîd nûke tu hinde stranê folklorî jî dizanî. Bi xwe hingî meselen lehno zirno û dûtkê ye. Nûke tu serê kelîmekê de tinê bêjî. Ez dê bû te heta dîmayîkê wê dûtkê re bêjim. Ne îlo maqama te re bêjî. Maqam gotin nîne. Belê niha tu strana dizanî bêjî yên yên berê bêjî ne tu we digotin di nava gundê Dêreşê de daweta de we digotin. Stran nedigotin me bes. Bes dûtik. Ya bes dûtik bû û bi şevê jî meselen pa sê şev û sê roja jî dawat bû. Ne ku nûke bû. Sê şev û sê roja do meselen dûtikê lê de şîn şeva siyê do zavayî beyne ve. Bi şevê jî meselen zava li malekê bûn meselen. Heta spêdê jî do raqistin û û do dûtkê me re bêjin. Taziyê di vî gundî çawa bîne xelkê yanî çawa bêjin harîkarî dike? Taziyê di gundî hema xidanê mirî ew jî yek wekû xelkê gundî bû zetir nebû. Mesen do mesen tazîker hên rezîkê do hin, spîndorê do hin, gwîzê do hin, biyê do hin mesen dewrûberê nêzîk. Ev wextê to me doz toziyê do beraq kenê ko gelek in. No herêk ji te mo dibite mesen xêzano xwe ev kes zodî pitirê çêken. Herêk mesen do ferxesînekê çêken û do ferxesînê zelam înin li ber rêz ken. Xidonê mirî jî hema netîno wêrê. Ew bes bo molek bir mesen edê jinik lê heke tiştbek bo çêkibû. Bes bo jî jinko wextê çûne wêrê. Heyne her jinkekê ferxesîneke zor bi çûne noftazyo jinko jî. Yanî horîkorî yo bêminet bû. Yanî horîkorî mesen heke tozî mesen te serf nedikir. Roja heke roja mesen sê rojko wê xelke dopazekê vekuşt mesen sê rojkê. Heke ev tenê wa kirba ke êdî xelkê gundî xir horî kewt kir. Êkî xonyek ava kirba. Xonyek ava kirba. Hongî ne wek û nûka bû gêçê bû mesen çîmantoy. Çîmantoy bû gêçê hema do rojekê xilas kin. Xwedê bihorê hetik bû poyîs xondî xilas nedikir. Dîworê bera bû. Roja her û dokeneger Êk duyê di gundî ser wî xwedî me heta xilas bû. Heta axa bana wî jî dikir. Heta çû nîre jî bitînan. Heker gorî te jî li erdekî dûîr bûno milo tînan. Yanî ew jî êk wek wê gundî hemû bes zeti heke wî mesrefek porek dobo benno heke hema ewî jî weko gundî zeti ji têde çû nedikir. Şivanê di gundî kî bûn ku di nava bêjin gundê Dêreş de? Şivanê di gundî bîra min Hecî Las şivan bû, yekî digotê Eliyê Sûsê şivan bû, yekî digotê Saleh şivan bû, yekî digotê Hesen yê Gwîzî bû ew şivan bû, yekî digotê Mihemed yê Hûremorî bû şivan bû. Gelek şivanê bîra min hatiye vî gundî. Û xizmaniya vî gundî barabtir gel xelkê gundî bi xwe bi xwe bûye an jî gundê dewrûber hebîne? Na wala gel dewrûber jî hebû ne. Hema şên bibe te gel Gwîzî û pêtir gundî doyo kirî. Gel Razîk yo kirî. Mesela gel Spîndo yo kirî. Gel heta Ridên yo Şêrona woro gel hemî edo kirî. Gundê Berê Garê bêjîn çend gund in yanî ji bilî Dêreşê çend gundî dîtir hene bi navê Berê Garê? Navê Berê Garê 28 gund in. Belê ha. Û gundê Dêreş navê ji kî ve hatiye? Her. Xwedê navê gundê Dêreş eve dêreke dibêne Dêre Reş. Ho navê li wêrê derketî. Heke li co gundê Dêreş ne ev gunde ye jî. Gundekê dî hişt û qedîmtir e li Xorê. Bes yê neqil bîçîne wêrê. Heke navê wê li Dêre Reş yanî li vê dêrê hatî. Vî gundî de bes xelkê Dêreşê bi xwe yan jî bijin Mesîhî hebîne, Êzdî hebîne. Ne kesê dî nebûye ama bes belê xelkê gundî bûye. Wekî dîtir çi tiştekî di mal bîra te dijîn di nava gundê Dêreşê de xweşiyeka te hey ku ew kesên bijîn gelekê te dibîtin hindek hevalê te nemabine sax jiyan. Hevalên me gelek nemayne. Nemayne sax jiyanê de ji ber ku mirovên dan emir bijîn wekî bereketa gund dane. Ere bi Xwedê bi Xwedê gelekê çûne em hema ev sala duyê çûne ez Yanî kêm mirov ez tenê pê az bîm. Çikî hevalên me bûn mesela em pêk ve rabîn xweşiyê em nexweşiyê em her digelê bûn. Yanî min no ez gelek pê az bûm. Sapongê ninga wê cebegîn e, qaputê nawa milaqa we rengîn e, heywanekî sim xwedî dêl xwedî post û jînê nav deng ziravî binda ye. Rojê oxidmê giran hez bê neyaran ser xwe da dikişîne nemînim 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 nemînim. Ax nemînim xuya li heyata vê dinyayê. Beyan. Gazî kir got şalê dayika min kiribî bedîlê xwayinga min kiribî newêrîne rast e sêsyar wê dew gerîne lê hema wasyara mînanî sêgurê te xwîn ketine ne weskerê Osman Nûrî Paşa îzna Xwedê hetanî danê nîvro lê tayê lê vegerîne nemînim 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 ax nemînim xwîyoyê la beraza bî hewarê. Mam Xwedê quwetê. Rehmet ey bibê te Xwedê şercin gel ev xêr din ser çava. Em dava vî gundî dabî me dît tu tu ji nêçîrê dihatî nêçîr hebû nebû. Xwedê em em çûn gerîn me çi nedît bes em çûn gerîn hema manteqê gema geriyan xweş e. Tê karê zivistanê jî berdewam hin dikin niha jî te dar qet kirin û zivistana gundê Dêreş ya çawa ye ya sar e ya germ e. Ya xweş e ev xwe çiley geleko sar e vêre em dora geleko tînîn bo sopê dora em sopê dora dinîn du sopa sê sopa em danîn hema em mirtax bî hindî em dora tînîn û em sizîn. Em şevê li mala kê kom dibin di nava gundê Dêreşê de? Xwedê helkefte. Her şev em çîne defêkî. Her şevekê em çine cihê? Ebet her şevekê em çîne defêkî bi xwe sehbetê dikin û rînîne xwe rê û behsê dinyayê dikin û behsê zîraetê xwe dikin û behsê şûla dikin û ka hema. Xwedê çi kin tavsala de? Erê wala behsên dê jî dikin. Ev dare niha ev ê li vê re ev dare yê ji aqarê Dêreşê bi xwe bi xwe ne yan jî wel cihekê dîtirî nayne? Aqarê me bi xwe ne em me aqar gelek ye dar dimişe ne. Hema em aqarê xwe tîne em ê kesê nayînîn. Wekî dîtir felaheta vî gundî ya çawa ye? Xwedê baş e. Xwedê baş e. Me em gelek silko dikein bo cana dikein. Baş e. Hindeka deh tana silko tê, hindeka 15, hindeka heft, hindeka heşt hemû wisa ve vî rengî ye. Niha ev darê li vê re yanî ev axira tu tê bi destî. Erê wela em motorê dibirîn û piştîngî em bi virî dipeqînîn û dikeine sopê. Weka dî dê hinde cara bêjin dan emrê vî gundî, cehlê vî gundî têne defe wan sehbeta di bara dikin dema ku hûn dara diqet kin yan ne? Sehbeta jî dikin. Hindek strano dibêjin, hindek hemû têne wêrê êk dê bê şûla te nîne, êk dê bê tosive qet dike. Hemû helkeft e. Di nava vî gundî de çend bêjin çend mal di vî gundî de hene? Xwedê nûke teqrîben 15 mal in. Bes hovînê dibine 20 malek, 25ek, bes pêncşemb yo û xutbo gelek têne wêre. Anku bêjin pêncşemba piraniya xelkê. Xutbo gelek tên yanî teqrîben hemî gava sed neferê di vî gundî de in. Pêncşemba bêjin xelkê bajêr a qesta hewa dike. Xir têne dûkê tên omîgê tên van erdo têne vêre têne nov milkê xwe bi xwe digerin îstiraheta xwe werdigirin. Zivistana vî gundî wekî me gotî te gotî bêjin ya sar e. Hin jî berhevî hin jî berheviyeka baş dikin bo werzê zivistanê. Em payîzê berheviya xwe dikin. Erê wela em dorê tînîn em tiştê xwe cemînîn xwe hazir dikin bo zivistanê. Belê. Tiştê vî gundî bara pitir bêjin tiştekê avî ye yanî darûbarê vîgundî yê avî ye an jî bêjin yê dêm e. Xwedê dorûborê dêm me nîne hemû. Bes me simoq hey. Bes simoq. Simoq û tirî jî gelekî kêm e yê dêmî. Bes ekserî me berê xwe vê govê daye silk û bocono bi xelkê vî gundî. Çi cûre tiriyek li vî gundî heye? Xwedê hemî hey. Hemî tirî. Kemaliyê hey, zeytûniyê hey, zerkê hey, teyfiyê hey, bêsîroneyê hey ev new'ê di vî tirî hemî tên gundî. Dermanê me camek şerbete ji wan her du lêva Dermanê me camek şerbete ji wan her du lêva Ew jana me sînga spî ye li gel her du sêva Ew jana me sînga spî ye li gel her du sêva Bawer ke cîhanê min çi kes nîne ji te bêva Bawer ke cîhanê min çi kes nîne ji te bêva Şerme ji te re ku dil bibê êşê bibîne Şerme ji te re ku dil bibê êşê bibîne. Gundê Dêreşê dikevîte binarê Çiyayê Gare. Ev rûkejîk em mêvanên vî gundî ne. Bizanên rewşa vî gundî, jiyana vî gundî ya çawa, xelkê vî gundî jiyana xwe çawa diborînîte. Bizanên ku mamê me niha yê bi karê mijîlkirina silka ve ye. Yê silka dadgirî ten. Cihê wî yê xweş e, evrikê jî dinya xweş e. Mam Xwedê quwetê. Wey rehme lê bavê te ve Xwedê şeva razî biçine biheştê. Hin gele bi xêr hatin ser çavan, bi xêr û silamet. Mam jiyan çawa ye li Dêreşê? Bi Xwedê jiyana Dêreşê vê govê piçeko bi zehmet keftî. Ne wekî berê ye. Berê meselen Xwedanî destê xwe şûl dike, mesela çi rotibû filan nebûn. Vê govê ekserî jiyana Dêreşê bora pitirê ser silko ye. Yanî gelek hatiye meşhûrkirin silko û tamato dikin, heywanê hey. Mesela ev tiştê wisa ve bi xwe dikin, sexbêr dikin. Dibêjin tîtina Dêreşê geleka bi jin ya bi nav û deng e. An heya nîne li wêre? Ne, tîtin vêre vêre şûlê tînê nakin. Ev xwe tîtin belî tê ya bi nav û deng e û gîzê. Heke vêre tîtin vêre dikin wextekî bes bo gumrikê bi bo hikûmetê werdigirt. Bes vê govê ew jî nemaye. Vê govê hemû nokan tînê. Hebûna van silka li wî cihê henê bo vêre û heta tehwîlî vêre bî. Yanî bêjin tiştek tê de heye yan jî kema we divêtin ku paqijiya berhemê xwe bidene xelkekî. Xwedê Seydo nizbeta silka destpêkê ez dê tovî havêjîm. Wekî tovê mesela niyê silk ew ê diya yê tovreşkî. Dê kedê to piçek gir bin, dê jinî helqînî, careka dî dê cihê wan xweş kin bi şor beyn û dê helqînî careka wî dilê çîn nebe. Heta werzê pohîzê. Pohîzê dê helqînî îne mol îne vêne mesela keyne gir serek û zivistanê ev berbere dê beyne dihûkê firoşîn bo jiyana xwe. Jiyana berê xweştir bû aniya niha xweştir bû. Piraniya bêjin ev gundên niha gundên Herêma Kurdistanê piraniya bêjin ew felahêt li wa gunda kar dikin gile û gazindeyê tên bêjin berhemê me pîj bîtin berhemê me naçîtin. Ev tişte jî li Dêreşê jî heye ku bêjin ev ev bi serê xelkê Dêreşê jî tê bêjin felahên Dêreşê bi xwe bi xwe. Xwedê Seydo nisbet felahetiyê hema felahetê çi xêr tên hema ye. Bes hema me jî em ji hema îzbora mecbûr in dê herkein. Heke ev sal e tam sindoqa tamato maya biriye sîkê bazarî maya firotî sindoq pizorekî. Yanî pizorekî ev xwe sindoqa xalî 500 ye. Yanî heqê xwe borkirinê kirê jî nayê te dere. Bes poçiya em felah in dê şûrê xwe berdewam bikin. Bes vê gove elhemdulillah salk baş in. Salk bîdayetê 500 jin vê gove çûne pizoro. Gundê Dêreşê destpêka wê her li vêre bi xwe bi xwe bûye yan jî li cihekî dîtir bûye neqil bûye yan jî bêjin ku gundê Dêreşê yanî hatiye wêrankirin nehatiye wêrankirin hindek gundê ten yanî dibêjin yê li serekî dîtir dihêne serekê dîtir yan jî hindek gundê ten xirabîne ser û şinê ava dikene venê standarekê dîtir. Xweşiya gundê Dêreşê jî ew e ku yê kevnar e beriya niha bêjin ev gunde hatiye xirabkirin yan jî hema her gund bi xwe li cihê xwe ye. Nexê Seydo berê berî 88 ê gund pişt vî çoy do bû. Pişt vî çoy do ew bî 88 em fal û alem hemî revî. Piştî ge motîn me vêrê ava kir. Heke berê silo bû sirê gele xweştir bû vêre bes po vêrê rê û bar nebûn hema vêrê me ava kir û û vêrê dest pê jiyana gunda kir. Me behsa silka kir. Em dij niha silka derkevê. Jiyana berê de dengbêjên vî gundî gundê Dêreşê dengbêjên vî gundî kî bîne, hekîmê vî gundî kî bîne? Xwedê Seydo dengbêjê berê yê novdor vêrê nebûn. Bes vêgovê yekî dibêne Eyûb, Eyûb Dêreş, Eyûb Selîm ew hunermend e. Heke berê yanî yê novdor hunermend nebûn. Bes po dawet mesela dikirin berê ewî dîtîno yekî digotê Tayîb dûdik lê do bo cimatê dawet û ew filan ber dikirin. Dawetê di vî gundî çend şev û çend roj hebûn? Xwedê Seydo berê sê şev û sê roj bûn. Yanî dawet bû sê şev û sê roj dawet bû. Bes vê govê yo biye bes donek îvoriyek ya man dê bena xwe dê nebe. Xweşiya berê çi dabû, xweşiya niha çi daye? Xwedê Seydo zonê xweşiya berê çi dabû? Xweşiya berê alem hemî wekî yek bû. Bes berê alemê jiyana alemê bû nonekî bi aîla xwe peyda ket ev e bû. Vê govê wesanî ne. Vê govê berê alemê keftiye bajêr re û xaniya û qesr û qusîr û êk bi êkî yê mudhafizê diketin. Ango bêjin dikevin de pitir rehm û dilovanî hebûye di nava bêjin gundiya de yanî elaqatê tu ber min şevîn yanî di nava van gunda de li stewrûberên vî gundê Dêreşê. Xwedê Seydo berê wextê gundî êkî xaniyek ava dikir wekî nûba heywanî bû meselen çawa nûba zivrîtin wasa her û du mal dihêne horî wî heta xaniyê wî xilas bû yanî horîkarî bû dikir. Bes vê gava wasa nîye nûke vê gava ez bime birayê xwe dê xwedê kes 6000 nede ez nahêm. Zibare jî hebûn yanî di vî gundî da gencê di vî gundî yanî xwe dikire êk zibare hebû yanî ku zeviya hariyê ku do bikolin gencê di vî gundî da. Xwedê Seydo bi hûndê berî nûke mişa hebû. Heta vê govê jî hey. Mesela dê çîne hûndikê şima mişoro dê heşt nehekên horî min dê mişorê min xwe dê roja poş çîne horî yekê dî yanî wisa ve horî korî hey. Boçî evrike kes gel te nehatiye ez harî te bikim. Ştolka dagirim an ne? Xwedê ser nê berno ke bi çi nîne. An tu şûrê min razî nabî. Xwedê ser tu tev şûre nekî ya. Mele. Çi berhemek li vî gundî heye wekî bêjin fêqî? Fêqî, xwedê hemî fêqî vî gundî heye. Hijîr yo hay, hilîk yo hay, tirî yê mişeya, xox yo hay, anî mişmişa yo hay. Fêqî, navê fêqî vî gundî heye. Tarşû tawa jî bêminetiyê heye. Xwedê a heywana jî heye, heye kî têro mesleheta xwe wî heye. Baş e elhemdulillah. Dawetên berê dema ku te dawat kirî ev bîkêt hatîne veguhastin niha bêjin ew standar nemaye yanî niha bi xêr şikle. Di berê we çawa vediguhastin bî wextê tu yê genc tu yê cehêl ha te beşdarî dikir an te beşdarî nedikir di şehiyana de? Belê wala me dikir çawa me dikir. Berê mesela wextê me yekî jin bû yekî îno bû dewaro bû. Da dewaro vî gundî çina gundekê dî ji do strano bêjin û gelek gunda yo dîr bû şevên mo nevêrê. Roja paş jî dihêne mal. Mal jî du şev û du roj sê şev û sê roj dikene dawet. Bes vê govê vêre jî wasan ye. Vêre hem vê govê êk vêre dawetê biket dê vete qahê. Dê vete qahê. Îvo yekê dîn teve şêvekê de cimatê xilas. Dibêjin dawetên berê mam dawetên berê Dema ku kesekî yanî bêjin xêzanek pêkî naba yanî bêjin wê heftiyê xirekê nêzîkî wî gundî nedibû yanî şerm dikir. Nêzî wî heyvê xirekê nêzîkî wî gundî nedibû yanî şerm dikir. Heya ku bêjin pêk ve hatibana yanî bî geheşt bat mala xwe da şinîka yanî şerm nedikir yanî şermayê şikest. Niha dema ku bêjin prosa hevjînê tê tevkarînan gelê ku do derdikevin bes dikevin de ev tişte hebû di vî gundî de yanî. Nexê vî gundî jî çi gundo ew nebû. Mesela vê govê Êkî gundekî dî xwe xoz bû, neçûyî gundî heta îno bû. Yanî berxê gundî rojî neçû. Do alem xelkê me wesa bû, do li me jê kin. Do bên tu destgirê do çevî gundî, tu çeverê çi, wesa alem me li me jê dikir. Tarîxa gundê Dêreşê sala çend ev gunde hatiye avakirin? Tarîxa gundê Dêreşê zor zor ya kevn e. Dêreş bi vê dêrê tête binaskirin Dêra Reş anku Dêr Marsawa. Berî hezar sala Dêreş dikevte derê vî gelî da nêzîkî vê dêrê. Piştî hingî ew bû gund hêla û çûne gundê Nî evê nûkelberî 88 hatiye xirabkirin gundê Şêxilîslam. Bes li sala 1991 piştî koça milyonî zivirîne ve gund yê dana evêrê. Çi cihên gozarî hene ku di nava vî gundî de, çi asarek heye di nava vî gundî de ku xelk seredanê bo biketin? Berêz Dêra Reş xwe şînwarekê mesîhiyan e. Ev rêka ku em bînî dereckê di gelî de 366 dereck in ew jî zivirî te vebû ser ehdê Ebasî. Şînwarê Şêx el-Îslam alem tête lê tewafê û me yê hey şînwarekê dî birê Muheciya ku ava wê. Ya bîte derman bû êşê pîstê însanî. Belê. Di nava vî gundî de bijîn geliyê Dêreşê gelekê bijîn berniyas e. Yanî xelk berdewam seredana vî gundî diketin di nava vî gelî de. Belê, nûke kartêkirina van firokê Tirkaya hey. Eger berî nûke îhtîmala li vêrê cik nebû em seyara xwe lê bînîn an bi rastînîn an çîne serî. Rêk nebû hindî îzdîham bû sefrêt qutabxana, hindî sefrêt gunda yê binemala, sefrêt zanistî, sefrêt mêjûyî alem ta te vêrê û di wextê xwe dibirat. Sefrê gundî as bijîn hing li hel vî gelî de dikin an hing li xarê dikin? Xwedê sefrê gundî exlebe cara em çîne gundê me yê serî yê berî 88ê çiku mewqi'ê wî xweştir e û şînwarê wî jî xweştir in av pitir e hey. Belê bîneran her di nava gundê Dêreşê de û berdamîdan bi geryanê dixwe. Me ferzanî ku em dîdarekê digel rêveberê qutabxana Dêreşê bikin, mamosta Yûsif Şewket. Dest xweş bo hewa werisan, bo gundê hewa û herdîsan ku wê pêşwaziya we li me jî kirî. Berêzên gele bi xêr hatin serçava zor spas bo hatina hewa û seredana hewa jî ku hewa qesta gundê me kirî. Me gotî ku xweşiya gundî ev e dema ku xwendkar dixwînin werisan kêm xwendkarên hem bo we jî baştir e hindê bitirşin teamulê digel ken werisan ku herdem jî ku em dibêjin yanî xwendkarên gunda yanî gelek gelek zîrektir in jî ji yên bajêra sebeb çi ne? Ekîd bi rastî hindîke xwîndkarê gunda ye, xwîndkarê gunda hemî gava rewştê wî berztir e li yê bajêrî. Em nabêjim yanî gelek, bes yanî xwîndkarekê kêm e. Mamosta bo wî mamostayekê taybet e. Anku bêjim xisûsî ye bo wî li hindava serî tu biçiye di polekê de sê talebê tê ve, çarê tê ve, ev e mamostaye xisûsî ye bo wî qutabî. Pêdiviya qutabî jî wê çendê bizanît û bi xwe vê pirsê îstîxlal biketin û dîsan talebêt me twesane û hemî gava jî yê têkêne li vê metabê. Bilî hindê jî dibînî ku di nava gunda de hinde cara sosyal mîdya tesîrê ser xwendkarana ketin. Eve jî yanî tu dibînî jî bibî te yanî hedefek ku ev xwendkare pitir bixînî ten. Xwedê rast e bes vê gavê sosyal mîdya li hemî devera ya hey bes pa ekîd gunda piçekê deybab şên zalin ser zarokê dixwe meselen kê min qutabî bixwe deybab şên baştir perwerde ken şên baştir kontrola wa biken ekîd em ê dibînîn qutabiyêt me gelek zîrektir in şê dewrûbera. Em ji xwendinê bi dîr kevîn. Niha ji bilî ku dema tu karê xwendinê dikey weka din jî tu jî wekî welatiyên vî gundî. Çi ye di nav reza de? Çi ye nêçîrê? Derdikevî, naderkevî? Xwedê nêçîrê ne, bes rez û bax û bîstan û belê. Ez gelek cara bi rêja êkeyê derçûyim ku min wek donimê di erdî, wek zevî û bax û bîstan min pitir her cotyarekê gundiyê dikirîn û şareza û xîbra min pitir e jî, bes li werzê havînê de ne ku li gel medresê. Belê. Ev xwendkarên bêjin nava vî gundî de wekî me gotî ku hemî xelkê gundî bi xwe bi xwe ne. Sal bo salê tu yê bar de me jî di kêmiyê de ji ber ku seredana bajêr hatiye da ku berdewamê bi xwendina xwe bidin. Li vêre arîşe bo çênabitin. Bi Xwedê ekîd heger gehişte astekê wesa ku êdî mal gelek kêm bûn, meselen qutubî bûne du sê kek, îhtîmal e hikmet ji gavê derê qutubxanê bigirî. Bes heta vê gavê elhemdulillah ya berdewam e û em hewl deyn gel dezgahê peywendîdar ku hera berdewam bît heta gihîte bi ca astekê zorê nizam. Gilaw gazindê tewa hink wek mamosta û herîstan hem welatiyên gundê Dêreşê. Gilaw gazindê tewa çi ne? Wek mamosta, wek bijîn xelkê gundî bi xwe bi xwe. Xwedê wek em mamosta hîç gilaw gazinda me li hikmetê nînin. Bes gazinda me ya serekî ev e ye îstîqrara vî gundî. Meselen to bordumankirina tayarê Tirka. Ev e gelek cure dibîte egerê hindê tirs û dilerewkî li dev qutabiyê me peyda dibît dema bordumana cihekî diket nêzîkî me qutabiyêt me tirsin. Mamosta îhtîmal e dê welê hêt neşêt cihekê dî bihête vêre dewama xwe biketin. Kartêkirinê diket ser astê qutabiyê xwendinê û ev e ye arîşa me û gele û gazinên me. Eger wekî dî elhemdulillah avahiyê baş e û şareê baş e û kareba baş e û ava baş e hîç gazindeka dî me li ser hikmetê nîne. Bes eger ev bordumane jî ser me rastan ba. Em daxwaza serkeftinê bo te dixwazîn û herîsan hemî xwendkarên te jî û mêdewarên bi pileyên here baş bi dest xwe ve bînin û herîsan spasiya hewe jî dikin ku we ew qedir da stafê Badînan û herîsan ku bişin berdewamiya raporta xwe bikin di nava gundê Dêreşê de. Em jî dîsa spasiya hewe dikeyn û spasiya stafê kamêra û spasiya hemî karmendê te hewe dikeyn ku hewe gundê me hilbijatî û hewe ev seredana îne gundê me û hêvîdarîn seredanê televîzyona Ed berdewam bin. Xecokê bila bila ho yeman xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînî ji her du dila ho yeman xecê yeman delalê Evînî ji her du dila ho yeman dilê can. Belê bînerên hêja, bînerên kanalê Badînan xweşhal bûn ku di Evrika xwe jî de em di gundê Dêreşê û di nava geliyê gundê Dêreşê de berhevê. Di vê xelekê em dê bernameyê xwe bi dumahî kînin. Ji vanê me min û li gundekî dîtir û cihekî dîtir ta îdemî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bîten.